Gudariya Radyoya Ûriya Teze ji Moskvayê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyoya Ûriya Teze hûn dikarin bibînin tora înternetê bi wê nav û nîşanê. Malpera Ûriya Teze nuqte com. Îro şemiyê 29 cotmeyê ye. Gudariya deng û behsên hefteyekê bikin. Operasyona rizgarkirina Mûsilê roja 17 Cotmeyê beşdariya Hêza Pêşmerge û Artêşa Iraqê û bi piştewaniya Hevpeymaniya Navdewletî dest pê kir û piraniya navçeyên ku hatibûn diyarkirin jî hatine kontrolkirin. Piştî pêşveçûnên 10 rojên bihurî yên hêzên Pêşmerge çarçoweya operasyona kontrolkirina Mûsilê de Başikê gihîşte dawîn sînorê axa Başûrê Kurdistanê. Sînorê Başikê piştî ku çendên gund ji destê DAIŞ'ê derxistin, hêzên Pêşmerge dawî sînorê xwe diyar kirin û fermandarên Pêşmerge jî dibêjin ferman van hatiye kirin heta wî sînorî herin û hêzên piştewanî jî dê li herêmê bimîne heta wî dema ku pêwîst bike. Herwiha hêzên Pêşmerge dest kolandina xendeqan kirine û dawîn sînorê Başûrê Kurdistanê li vê deverê diyar dikin. Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî ragihand ku ev naxwazin derbasî nav bajarê Mûsilê bin ji ber ku ev naxwazin li Mûsilê şerekî tayfî eşîretî çêbibe. Ji çarşemê 26 Cotmeyê Peymangeha Lêkolînan ya Rojhilata Navîn li Hewlêrê Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî der barê bûyarên herî dawî li herêmê û Kurdistanê şerê Mûsilê, pêwendiyên navbera Hewlêr û Bexdayê û herwiha nakokiyên her du aliyan û pêşeroja Kurdistanê axaftinek kir. Serokwezîr Nêçîrvan Barzanî di axaftina xwe de behsa giringiya Mûsilê kir û ragihand, Mûsil di warê siyasî, leşkerî, cografî û aborî de ji Kurdistanê re giring e. Barzanî diyar kir ku di navbera hêzên Pêşmerge û artêşa Iraqê ku niha pêk ve di şerê Mûsilê de beşdar in, hevrêziyek baş heye û di warê leşkerî de hemanhengiya navbera wan di asteke giring de ye. Barzanî behsa serkeftinên hêzên Pêşmerge di operasyona Mûsilê de kir û da zanîn, ev cihên ku bo Pêşmerge hatine diyarkirin heta niha wan ev armanc bi wayeke serkeftî bi dest xistine. Wezîrê Parastina Amerîkayê Ashton Carter ragihand ku operasyona girtina Reqayê dê demek nêzîk de dest pê bike. Wezîrê Parastina Brîtanyayê Michael Fallon jî got, ji bo ku şerê eşîretî di navbera Kurdan û Ereban de dernekeve, nabe Kurd beşdarî di şerê Reqayê de bikin. Wezîrê Parastina Amerîkayê Ashton Carter roja Çarşemê tevpêvînekî de ragihand ku operasyona dijî DAIŞ'ê li Sûriyeyê jî dê berdewam be û dê demek nêzîk de operasyonek bo kontrolkirina bajarê Reqayê ku bi wayeke de facto paytexta DAIŞ'ê ye dest pê bike. Ashton Carter da xuya kirin ku operasyona Reqayê dê herî bi dawîbûna operasyona Mûsilê were destpêkirin. Artêşa Amerîka ragihand, Hêza Sûriyê yê Demokratîk û Yekînayên Parastina Gel ji wan hêzên ku beşdarî rizgarkirina bajarê Reqayê dibin. Derbarê nerazîbûna Tirkiyê li hember beşdarbûna YPG'ê di proseyê Reqayê de Washingtonê ragihand, gotûbêj di vê derbarê de bi Enqereyê ve berdewam e. Her di hemen rojê de Wezîrê Parastina Brîtanyayê Michael Fallon jî ser operasyona Reqayê axivî. Michael Fallon ragihand ku hêzên Kurd di operasyona Reqayê de beşdar nabin. Fallon ser vê yekê da zanîn, ji bo rêgirtin ji çêbûna şerê tayfî pêwîst e Reqa ji aliyên hêzên Erebî yên xwecî ve were rizgarkirin. Ji aliyekê din ve Tirkiye jî ji zarê Wezîrê Derve yê xwe jî dijatiya xwe li gel beşdarbûna Kurdan şerê Reqayê de dubare kir. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mevlut Çavuşoglu çarşemê 26 Cotmeyê konferanseke rojnamevanî de ragihand, Operasyona Reqayê divê ji aliyê hêzên xwecî ve û bê beşdarbûna hêzên Kurdî bêne encamdan. Fermandarê Hêzên Leşkerî yê Amerîkayê Iraqê Steven Townsend da zanîn ku YPG ku Rêveberiya Hêzên Sûriyê Demokratîk dike dê beşdarî operasyona dorpêçkirina Reqayê bibe. Steven Townsend jî di konferanseke rojnamevanî de axivî û got, YPG ku beşeke giring ya Hêzên Sûriyeyê Demokratîk pêk tîne, hêzeke kêrhatî ya berdest e. Em ê demeke nêzîk de ji bo dorpêçkirina Reqayê hewl bidin. Ev yek demekê de ye ku Wezîrê Parastina Amerîkayê Ashton Carter ragihandiye ku operasyona Reqayê dê berî bi dawîbûna operasyona Mûsilê dest pê bike. Carter got çend hefteyên dahatî de operasyona kontrolkirina Reqayê ku paytexta de facto ya rêxistina DAIŞ'ê dê were destpêkirin. Berdevkê Wezareta Derve yê Amerîkayê John Kirby brîfînga rojane pêşemê da zanîn ku serkeftinên YPG'ê yên dijî DAIŞ'ê berbiçav in û ew jî wê yekê dibînin. Wî nerazîbûna xwe li hember aloziya navbera Tirkan û Kurdan diyar kir û banga aramî kir. Her wiha di navbera Enqerê û Washingtonê de li ser YPG'ê nakokiyên cidî hene. Sekreterê Giştî yê NATO'yê Jens Stoltenberg ragihand, Saziya Peymana Atlantîka Bakur NATO dê bi fermî beşdarî di şerê dijî DAIŞ'ê de bike. Wezîrên Parastinê yê 28 welatên endamên Peymana NATO'yê ji bo civîna encûmana vê peymanê ku girîngtirîn organa biryarsazî ye, mezintirîn hevpeymaniya leşkerî ya cîhanê ye li Brukselê hev kom dibin. Wezîrên Parastinê yê 28 welatên endamên Peymana NATO'yê ji bo civîna encûmana vê peymanê ku girîngtirîn organa biryarsazî ya mezintirîn hevpeymaniya leşkerî ya cîhanê ye Brukselê li hev kom bûn. Sekreterê Giştî yê NATO'yê Jens Stoltenberg jî daxuyaniyekê de eşkere kir û ragihand ku NATO dê bi wayekê xurt û bi bandor tev li şerê dijî DAIŞ'ê bibe. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan hefteya borî got, Wan biryar daye ku demeke gelek nêzîk de PYD û YPG ji Minbîcê derxînin û Amerîka jî ji vê yekê agadar e. Recep Tayyip Erdogan civîna muxtaran de axaftinek pêşkêş kir û got, Yan dê hêzên PYD bi rehetî derkevine rojhilatê Çemê Firatê yan jî dê bi zorê werin derxistin. Erdogan eşkere kir ku wan ji dostê xwe yên Amerîkî re jî gotine ku ev dê şerê xwe li hemberî DAIŞ, PYD û YPG berdewam bikin. Roja Înî 21 Cotmeyê serê sibehê çend komên çekdarên DAIŞ'ê êrîşeke berfireh birine ser bajarê Kerkûkê û şereke giran di navbera wan û hêzên ewlehî yên bajêr û hêzên pêşmerge de derket. Piştî pevçûnên giran hêzên ewlehî û hêzên pêşmerge karîn êrîşa DAIŞ'ê di roja yekem de têk bibin û roja duyem jî di operasyoneke berfireh de teveya bajêr ji çekdarên mayî yên DAIŞ'ê paqij bikin. Di encama êrîşa roja Înî 21 Cotmeyê ya DAIŞ'ê bo ser navenda bajarê Kerkûkê gelek kes ji hêzên ewlehî û welatiyên sivîl birîndar bûn ku li ber nexweşxanayên Silêmanî û Hewlêrê hatine veguhastin. Asayîşa Parêzgehê Kerkûkê ragihand, di êrîşa 21 meha Cotmeyê de dema pênc rojan de hêzên ewlekariyên bajarê Kerkûkê 89 çekdarên DAIŞ'ê kuştine. Çekdarekî xwekuj yê DAIŞ'ê xwe di nav bajarê Kerkûkê de teqand. Her wiha çekdarekî din yê DAIŞ'ê jî ji aliyê hêzên ewlehî yên Kerkûkê ve hat dorpêçkirin. Xweteqandina çekdarên DAIŞ'ê li Kerkûkê demekê de ye ku roja Înî 21 Cotmeyê çend komên çekdar yê DAIŞ'ê derbasî nav bajarê Kerkûkê û navçeyê Dûbîz bûn û êrîşî awayên hikûmetê û hêzên ewlehî kiribûn. Di encama rûbirûbûna tund ya hêzên ewlehî yên Kerkûkê, hêzên pêşmerge, asayîş û polîsê Kerkûkê de êrîşa DAIŞ'ê rastî şikestinê hat. Her wiha di encama şer de bi dehan çekdarê DAIŞ'ê hatin kuştin û bi dehan kes ji pêşmerge, asayîş û polîsê Kerkûkê jî şehîd ketin. Li gorî agahiyan Sêşemê 25 Cotmeh ji Eniya Şêr piştî şer û pêvçûneke giran hêzên pêşmerge karîn xeta bergiriya çekdarên DAIŞ'ê li gundê Batnayê yê Mesiyan bişkênin û derbasî nav gund bibin. Hêzên pêşmerge dest bi paqijkirina gund ji çetayan kirin. Di encamê de termên sê çekdarên DAIŞ'ê nav gund de hatin dîtin. Li gundê Batnayê yê nêzîkî bajarokê Tilkêfê di navbera hêzên pêşmerge û çekdarên DAIŞ'ê de şerekî giran derket û piştî çar saetên şer pêşmerge derbasî nav gund bûn û gund xistin bin kontrola xwe. Serokwezîrê Swêdê Stefan Löfven çerçoweya serdaneke fermî de gihîşt Başûrê Kurdistanê. Roja Duşemê 24 Cotmeyê Serokwezîrê Swêdê Stefan Löfven bi riya Firokxanaya Navdewletî ya Hewlêrê gihîşt Herêma Kurdistanê û li firokexanayê ji aliyê Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî ve hat pêşwezîkirin. Di merasîma fermî ya pêşwezîkirinê de herwiha Cîgirê Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Qubad Talabanî, Wezîrê Navxwe û Wezîrê Pêşmerge Kerîm Şengalî, Serokê Dîwana Serokatiya Herêma Kurdistanê Fuad Husên û Berpirsê Fermangeha Pêwendiyên Derve yê Herêma Kurdistanê Felah Mistefa jî amade bûn. Hêzên Pêşmerge başiqê emîrekî DAIŞ'ê bi navê Ebû Xetab girtin. Li gor jîderekê leşkerî ji hêzên Pêşmerge ragiyandî ev emîrê DAIŞ'ê li gundê Omer Qapçî hatibû birîndarkirin û piştî wê hêzên Pêşmerge ev desteser kirin. Tê zanîn ku piştî dorpêçkirina hêzên Pêşmerge li Başîqê li gundê Fezîlî û Umer Qapçî karîn derbazî wî gundî bibin. Parêzgerê berê yê Mûsilê Esîl Nucêfî bi şeşê Cotmeyê di panêla Mûsil piştî DAIŞ'ê ya Înstîtûta Mêrê li Hewlêrê ragihand, Mesîhî û Êzdîn Mûsilê daxwaza hêzek taybet dikin ku wan biparêze. Esîl Nucêfî ragihand, Mûsil yek ji wan parêzgehên Îraqê ye ku taybetmendiya xwe heye. Ew ku li Mûsilê heye li parêzgehên din yên Îraqê de nîne. Nucêfî got, Ji ber van taybetmendiyan. Heyama 50 salên borî de bi dehan arîşeyên mezin hebûne û xelkê wê koçber bûne û gelekî kul û êş dîtine. Lewma dibê bi şêweyekî aqilane serederî li gel rewşa Mûsûlê bêne kirin û taybetmendiyên wê li ber çavan werin girtin. Ewî destnîşan kir ku ji van projeyên ku gerekî bo xelkê Mûsûlê were kirin ev e ku hêzek hebe da ku xelkê Mûsûlê piştî nemana DAIŞ'ê biparêze. Bi taybetî Mesîhî û Êzdî gerek ji wan gefên paşerojê werin parastin û wan bi xwe jî heman daxwaz kirine. Hefteya borî Netewên Yekgirtî ragihand, zêdetirî 10,500 Iraqî bi destpêka operasyona rizgarkirina Mûsûlê hevdeh cotmeyê de koçber bûne û pêwîstiya wan bi alîkarî mirovî heye. Koçberbûna nişteciyên navçeyên derdora Mûsûlê demekê de tê ku dorpêça hêza pêşmerge û artêşa Iraqê li ser çekdarên DAIŞ'ê li nava Mûsilê zext bûye. Operasyona rizgarkirina Mûsilê hefteya nîveke berdewam e û piraniya navçeyên Bakur, Başûr û Rojhilatê Mûsilê hatine kontrolkirin. Rêxistin û saziyên mirovî bi nêzîkbûna hêzên Iraqî re pêşbîniya koçberbûna 1,500,000 xelkê Mûsilê dikin. Hevserokê Partî Yektiya Demokratîk Salih Muslim ragihand ku rizgarkirina Reqayê giring e lê tirsa wê yekê heye ku ev rûbirûbûyî Tirkiyeyê bibin. Derbarê operasyona rizgarkirina bajarê Reqayê Hevserokê Partî Yektiya Demokratîk Salih Muslim daxuyaniyekî da ragihand ku ev dema rizgarkirina Reqayê nizanin lê rizgarkirina wî bajarî ji DAIŞ'ê giring e. Salih Muslim da zanîn ku tirsa wan ji wê yekê ye dema ku ev çûne nav Reqayê li vir rûbirûbûyî Tirkiyeyê bibin. Ji aliyê xwe ve endamê Desteya Rêveber ya Tevgera Civaka Demokratîk Aldar Xelîl berî niha ragihand ku ev amade ne beşdarî di operasyona Reqayê de bikin bi mercê ku Tirkiye tê de ne beşdar be. Her wiha Tirkiye jî hevdem radigihîne ku ew ê beşdarî di operasyona Reqayê de bikin bi mercê ku YPG beşdariyê tê de nekin. Li Bakurê Kurdistanê şer û pêvçûnên navbera endamên pkk û artêşa Tirk berdewam dikin. Parêzgeriya Bedlîsê ji bo firekirina operasyonê çûyîn hatina du gundên Bidlîsê qedexe kir. Li Bedlîsê ji ber şer û pêvçûnên navbera endamên Partiya Karkerên Kurdistanê û leşkerên artêşa Tirk qedexeya derketina kuçe û kolanan hat ragihandin. Parêzgeriyê daxuyaniyê xwe de da zanîn ku ji bo di operasyonên heyî de hemwelatî zirarê nebînin biryara qedexeyê ji bo gundên Aşagî Olek û Yukarî Olek hatiye dayîn. Qedexe 25 Cotmeyê de hat ragihandin û dê heta bangeweziyeke din ya parêzgeriyê bidome. Li herêmê jî operasyon berdewam dikin. Piştî ku di 14 Adarê de li Şirnexê qedexe hat elamkirin, bi dehan hezar rûniştvanên bajêr bêçare ji malê xwe hiştin û ji bajarê xwe derketin. Malbetên ku derfetên wan hebûn çûn gund, navçe û bajarên nêzîk, lê yên ku nikaribûn seriya Şirnexê li deverên cuda ji xwe re nêzî 800 çadiran çêkirin. Li gor agahiyan ji sê hezarî zêdetir zarok, jin, kal û pîr heşt mehên di wan çadiran de dijîn. Walîtiya Şirnexê roja Înê biriya polîsan ji malbetan xwest ku di nav sê rojan de çadiran rakin û ji wir herin. Lê ji ber ku derfetan van tune ev nikaribûn herin. Roja Duşemê polîsan 250 çadiran xirab kirin, roja din jî dest bi çadiran mayîn kirine. Parlamentera HDP'ê ya Şirnexê Leyla Bîrlîk ji Dengê Amerîkayê re da zanîn, polîsan êrîşî ser wan jî kiriye û nehiştine parlamenter derbazî bal malbetên çadiran bibin. Xanim Bîrlîk daxuya kirin ku ji bo malbetên çadiran de dijîn ji xwe re xanî ava bikin alîkarî lazim e, lê esker û polîsan nahêlin malbet ji xwe re xanî jî çêkin. Parlamentera Şirnexê got, dema ku gotiye ka malbet ku veherin, cigirê welî gotiye ji wan re ne derde diçin ku bila biçin. Bîrlîk dibêje derdê dewletê ev e ku dixwaze Şirnexê bi tevayî vala bike, lê gel naxwaze ji ser erdê xwe here. Hefteya borî gelek bajarên Bakurê Kurdistanê xetên înternetê hatin qutkirin. Li bajarên Bakurê Kurdistanê yên wek Diyarbekir, Sêrt, Batman, Mêrdîn, Dêrsîm, Elezîz, Dîlok, Riha, Kilîs û Semsûrê xetên înternetê hatin qutkirin. Derbarê qutkirina xetên înternetê de heta niha ti agahî nehatin belavkirin. Lê belê 11 Îlonê de jî hikûmeta Tirkiyê dema dest danîbû ser 24 şaredariyên Bakurê Kurdistanê xetên înternetê hatibûn qutkirin. 24 Cotmeyê şev jî hevşaredarên Diyarbekirê Gülten Kişanak û Firat Alî hatin binçavkirin. HDP piştî binçavkirina hevşaredarê Diyarbekirê banga çalakiyên bê navber kirin. Li bajarê Diyarbekirê navbera welatî û polîsan de alozî berdewam dikin. Navenda Giştî ya Partiya Demokratîk ya Gelan xwest hevşaredarên Şaredariya Bajarê Mezin ya Amedê Gülten Kişanak û Firat Alî ku ji alî hêzên polîs yên Tirkiyeyê ve hatine binçavkirin zûtirîn werin berdan. Navenda Giştî ya HDP'ê li ser hesaba fermî ya xwe ya tora civakî ya Twitterê derbarê girtina her du hevserokên Şaredariya Bajarê Mezin ya Amedê de daxuyaniyek kurt da. HDP'ê girtina Gulten Kişanak û Firat Alî şermezar kir û daxwaza zûtirîn berdana wan kir. Her wiha HDP'ê da kifşê ku gel girtina hevserokê Şaredariya Amedê qebûl nake û nerazîbûna xwe bi awayên demokratîk nîşan bide. Nûnerên saziyên sivîl û siyasetmedar girtina Kişanak û Anlî weke ceribandina herî mezin ya li hemberî Kurdan bi nav dikin. Ji bo wê jî bang tê kirin bi hevdengî li hemberî vê yekê rawestin û bi hevkarî tê bikoşin. Biryar e ku ev çalakî her roj di heman demê de berdewam bikin. Serdozgeriya Komer ya Diyarbekirê derbarê daxuyaniyên 27 Cotmeyê yên Hevserokê HDP'ê Selahaddîn Demîrtaş de lêpirsîn da destpêkirin. Di vê derbarê de Serdozgeriya Komerê daxuyaniyek nivîskî belav kir. Daxuyaniyê de wiha tê gotin, Serdozgeriya Komerê ya Diyarbekirê ji ber daxuyaniyên 27 Cotmeyê yên Parlamenterê HDP'ê Selahaddîn Demîrtaş yên gel li hemberî biçûkkirina organên darêzê yên Komara Tirkiyê heqareta li hember Serokkomer û pesnê terorê dayîn de lêpirsîn daye destpêkirin. Demîrtaş roja pêşemê di mîtînga de jî girtina hevşaredarên Şaredariya Diyarbekirê de wiha gotibû, Mafê tu kesî nîne li beramberî yasayên dadwerane sûc bike. Divê serokkomer heger şaredar yan jî parlamenter be. Lê divê dadgehê bêalî û serxwe be, wê demê em ê bi dilekî rehet biçin û îfadaya xwe bidin. Holê hiqûq nehiştine. Dozger bûne komîsyonên hiqûqê yên AKP'ê û em naçin îfade nadin dozgerên AKP'ê. Qedexeya derketina derve ya li ser 16 taxên navçeyê Hênêliçê ya Diyarbekirê hat rakirin. Parêzgeriya Diyarbekirê daxuyaniyeke nivîskî ragihand ku gundewarên navçeyê Liçê û Hênê dijî Partiya Karkerên Kurdistanê PKK ya operasyonek berfireh pêk hatiye. Berî operasyonê 25 çiraya pêşin de 16 gundewarên navçeya Liçê û Hênê hatibû qedexekirin. Lê belê ji duh ve qedexeya derketina derve hatiye rakirin. Li navçeya Bazîdê ya parêzgehê Agirî li Bakurê Kurdistanê teqînek mezin çêbû. Li gorî agahiyan teqîn nêzîkî boriya veguhastina gazê ya di navbera Îran û Tirkiyeyê de derketiye. Hat zanîn ku teqînê boriya gazê kiriye armanc. Lê belê di encama teqînê de zirarên mirovî çênebûye. Hêzên ewleyî yên Tirkiyê li herêmê reqemên leşkerî zêde kirin û derbarê bûyarê de dest bi lêkolînê kirin. Hêj derbarê teqînê de ti agahiyên zelal nehatine zanîn. Her wiha ti kes an jî aliyekê hêj berpirsyariya teqînê li xwe negirtiye û hikûmeta Tirkiyê jî daxuyaniyek li ser teqînê nedaye. Artêşa Tirkiyê bi gule û gaza rûndikrêj êrîşê ser welatiyên sivîl yên Efrînê kirin ku 17 kesên sivîl birîndar bûne. Hat ragihandin artêşa Tirkiyê li gundê Sorkê ya ser bi navçeya Reçova guleyên lestîkî û gaza rûndikrêj avêtin ser xelkên sivîl. Artêşa Tirkiyê ji roja 17 Cotmeyê sînorê Rojavayê Kurdistanê li Efrînê derbas kiriye û bi sedan darên zeytûnê yên gundê Sordê hildike û dîwarekê li ser sînor ava dike. Wek çalakiyekê şermezarkirinê jî welatiyên gundê Sorkê û navçeyê Reçova li ber sînor kom dibin xwepêşandanan dikin û hewl didin hilkirina darên zeytûnê û avakirina dîwar ji aliyê artêşa Tirkiyeyê ve rawestînin. Deng û behsên cîhanê. Namzetê Partiya Komerî ya Amerîkayê Donald Trump tundî rexne li namzetê Demokratan Hillary Clinton girt û ragihand, Hillary Clinton şerê cîhanê yê siyam li Sûriyeyê çêdike. Donald Trump ragihand, plana Hillary Clinton bo siyaseta derve ya Amerîkayê dê bibe sedema derketina şerê cîhanê yê siyam li Sûriyeyê. Trump her wiha got, Pêwîst e Amerîka hevlên xwe bo jinavbirina DAIŞ'ê li Iraqê û Sûriyeyê zêde bike, ne ji bo razîkirina Beşar Esed bo destberdana ji desthilatê. Ewî diyar kir Hillary Clinton nikare danûstandinê li gel Serokê Rûsyê Vladimir Putin bike û da kifşê gelo piştî ku Clinton çendin caran di kampanyê xwe yê hilbijartinê de tundî êrîşî Putin kir û dê çawa bikaribe paşê pê re kar bike. Donald Trump her wiha rexne li seroktiya partiya xwe jî girt ku piştgirî li wî nakin û daxuya kirin ku eger ev nakokî tunebûna û piştgiriya wî bikirina wan ev hilbijartin bi Clinton re nediborand. Parlamentoya Kanadayê bi tewaya dengan biryara pêdana mafê pênabertiyê welatiyên Kurdên Êzdî da ku niha beşek ji ber êrîşa DAIŞ'ê wek pênaber berî xwe dane Ewropayê. Dagirkirina Şengalê di sê Tebaxa 2014 de ji aliyê DAIŞ'ê ve wek kareseta komkujiyê Êzdiyan û bi derbderbûn û pênaberbûna bi dehan hezar welatiyên Êzdî tê binavkirin. Opozîsyona parêzger piştewaniyeke taybet ji Partiya Lîberal ya Kanadî ku Serokwezîr Justin Trudeau ji vê partiyê daxwaz ji parlamentoyê kir ku biryara dana mafê pênabertiyê bo Êzdiyan kir. Wezîrê Koç û Koçberan yê Kanadayê ragihand, heta niha hikûmet nizane ku hejmara van Êzdiyan çend e ku di 120 rojên wê bê de pêşwaziya wan tê kirin. Di navbera Tirkiye û Iraqê de wîze hate rakirin. Baylozê Tirkiyê li Bexdadê Faruk Kaymakçi ragihand ku ji roja 28 Cotmehê û pê ve di navbera Tirkiye û Iraqê de dê ji bo pasportên fermî vîze nayê bikaranîn. Faruk Kaymakçi diyar kir ku her du alî ji sala 2014 ve ser vê yekê kar dikin û eşkere kir, gorî rêkeftina her du aliyan ji derbasbûna welatiyên Iraqê li Tirkiyeyê yên xwedî pasaportên dîplomatîk, xizmetkarî û taybetî êdî pêwîstiya wîzeyê nemaye. Çalakvana Êzidî Nadiye Murad Xelata Azadî û Ramanê ya Saxarova wergirt. Parlamentoya Ewropayê Xelata Azadî û Ramanê ya Saxarova îsal da du keçên Êzidî Nadiye Murad û Lemiya Beşar ku ji destê DAIŞ'ê hatibûn rizgarkirin. Serokê Parlamentoyê Martin Schulz got, Nadiye Murad û Lemiya Beşar layîqî vê xelatê ne. Martin Schulz her wiha got, DAIŞ'ê li hemberî Kurdên Êzidî nîjadkujî kiriye. Nadiya Murad ku weke Bayloza Dilpak ya Neteweyên Yekgirtî hatibû hilbijartin, sala 2014 de gel Lamya Beşer nêzîkî Şengalê ji destê DAIŞ'ê rizgar bibûn. DAIŞ'ê li gundê Koço yê Murad û Beşarê qetlîam pêk anîbû. Nadiya Murad ku xelata Azadî û Ramanê ya Saxrov wergirt, ragihand, Bihaya vê xelatê 50,000 ewro ye. Em vê xelatê dikin diyariya wan keç û jinên destê DAIŞ'ê de ne û ew ên rizgar bûne. Piştî rizgarbûnê Nadiya Murad hemû awayekê hewl dida tawanên DAIŞ'ê li ber jinên Êzidî ji raya cîhanê re eşkere bike û bo wê çend serdana çend welatan kiriye û li gel berpirsên herî asta bilind yên çend welatan civiyaye. Guhdarên hêja ev bû veşana deng û behsenetiyekî ser çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên diyasporê her wiha nûçeyên navnetewî. Careke din heftiya tê dîsa li ser wê nav û nîşanê bi encama nûçeyên heftiyekî em ê rastî hev bin. Amadekar û rêvebira bernamayê ya deng û behsên nû ya Radyoya Rya Teze Bêlas Turkî ye. Hetanî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.